بله دنباش از دخوازم رو قالا شر ایرانه و تاثیر ویا لسر آبوری جهانه و لسر جیانامه باوک برفره پیشکش بکم به تایبەتی me Kurda alaqedar dike ji ber ku ev şer û li ser erdê Kurdistanê dikete diqewime. Niha vê gavê ciyê ku İsraîl û Amerîka herî zêde bombebaran dikin, belkî yek herêma derdora Tehranê be, lê piştî wê herêmên Kurdistanê ne. Çima herêmê Kurdistanê? Da ku İran hêzê xwe li Kurdistanê bicih kirine, hêzê xwe leşkerî yê zêdetir li Kurdistanê bicih kirine. Him li hemberî Kurda vaya bicih kirine, him jî ji ber jeostratejiya Kurdistanê. Kurdistan bi çiyayê xwe, bi pozisyona xwe, bi rewşa xwe herêmeke stratejîk e. Dewletên ku vê re alaqedar dibin jî ê herêmî, ê navnetewî hemû berê xwe dane vê jeostratejiyê. Kê bibe hukmdarê vê derê, hukmê xwe li hemû herêmê û li hemû cîhanê pêk dîne. Mesela lê binêrin niha Tirkiye hêzê wê herî mezin li Kurdistanê ne. Bakurê Kurdistanê ne, terê nekiriye Başûrê Kurdistanê, terê nekiriye Rojavayê Kurdistanê û terê nekiriye berê xwe dide Rojhilatê Kurdistanê. Gebr û firsendekî bibîne û bikeve wan herêma. İran jî heman tişt. Lê di nêrî pêşî êrişî Başûrê Kurdistanê dike. Lê di nêrî hêzê xwe, baregehê xwe herî mezin ji Kermanşahê, Îlamê bigirin heyanê Urmiyeyê, heyanê Senandar, Serqiz, hemû deverên Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê bicih kirine. û hêzên ku êrişî wê dikin Amerîka, İsraîl yan jî hêzên dinê her kêve berê xwe pêşî dide van herêma. Ev bi wê newê jiyana me rojane jî serovan dike. Jiyana me tenê ne ya rojane ye, jiyaneke me siyasî jî heye, jiyaneke me civakî jî heye, jiyaneke me çandîrî jî heye, derdekî me netewî heye, daxwaziyê me netewî hene, ev hemû tên bin pêkirin. Herêmê Kurdistanê tenê bi çiyayên xwe herêmên jeostratejîk nênin. Bi petrola xwe, bi gaza xwe, bi kanzayên xwe, bi herêmên çandiniyê û cotkariyê û çiya û zozanên em bêjin ji bo sevalvaniyê. Yani Kurdistan xwe têra xwe dike. Çavkaniyên avê yê wek Firat û Dicle û Zapê em bêjin gelekin ê mezin û piçûk henin Erez. Lê wekî min got mixabin ev jî ev zengîniya Kurdistanê bûye sebeb ku gelek hêzên herêmî û hêzên derve Kurdistanê bixin bin bandora xwe, bin tesîra xwe û van zengîniya Kurdistanê, hebûnê Kurdistanê desteser bikin. Desteser jî dikin mixabin. Berê gava ku ev şer bi vê avayî dewam bike, bi vê avayî dewam bike, bi rastî jiyana Kurdistanê ê biheribe. Berê her tiştî em vê zanin yani di demeke Kurd da em ê bibînin dîsa rewşa pênaberî ê çê bibe. Yani him civata Fars, civata Ereb, civata Azerî, him jî Kurd yê di Îranê da bi vê avayî rihet nemînin. Em bêjin şer îro bisekine jî İran derbeyê mezin xwarine. Xeyên civan derbeyan hişke salî heye, yani quraxlik, yani erd hişk biye. Ava İranê me çiqiye gelek deveran, ev jî ji ber polîtikayên Îranê yê xelet. Halbuki çiyayên Îranê, zozanên Îranê, erdnigariya Îranê ji bo ava zelal, ava vexwarinê, ava sevalvaniyê gelekî bo çandiniyê cotkariyê gelekî feydê wê hebûn. Lê ew bendavên ku çê kirin, ew bûn sebeb hişkesaliyeke mezin çêbû. Gelê Îranê ji xwe gelek caran ji ber vê yekê serî hildide. Heya bigire rayadaran digotin em Tehranê bikişîn ciyekî dinê êdî Tehran nikare ava xwe vexwe nikare xana xwe peyda bike. Ew qasî giran e, rewşeke xerab e, yani nêzî 20 milyon nüfusê wî heye. Hemû Îran wê derê wekî cibiya ye. Ew qas zehmetiyê vî welatê hene. Wekî din me got penaberî ji ber ku mişkulahî, dengasî û nexweşî Îranê zêde bûn. Dewleta Îranê jî nikare vêya çareser bike. Eger baweyekî hêzên navnetewî re hevkirinek pê neyî, lêhevatinek çê nebe, peymanek çê nebe, ambargoyê dîsa dewam bikin. Gavak ambargo jî hebe, İran nikare van rewşa xwe em bêjin temiratê xwe jî bike, wê wextê bi wê newê milletê nerazî be, tîbûn, birçîbûn, dengasiyên aborî, aroziyên siyasî, tevlihevbûnê siyasetî, şerê navxweyî yê bibe sebeb ku
هم بشن جواتي ولاتي خو کوچ بکن جخو نهاوا ترکیه و آوروپا بیاد بینن او دخوازن ریا وی بگرن Avrupa edihin bu. Perad de Türkiye bertil rüşvet bi dehan milyar dide gotine kedin da bernameye kedin da mevaya peşkeş kir bu. Saranın naha 12 milyar nivde Türkiye jibo penaberin Suriye. Jibo İran'e jib dehan jibide Bistan jibide. Türkiye jide khaza wana embejin Bakuriye Kurdistan'ı. Haremin Kurdan. Disa embejin aliye roşalat haremin tampon bebeke. به تایبەتی تورکیە دixwaze aliyê rojhilat ve bike. Yani naxwaze penaber bêne nav Tirkiye, nav Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê dixwaze aliyê rojhilat bimîne. Çima û ewleyê jî ew dixwaze helgire ser xwe. Yani Avrupaya re dibêje hûn alîkariye bidin, Avrupa, Amerîka her wiha. Ez ê wê derê herêmê tampona va bikim, yani ez ê dagir bikim, desteser bikim wê derê. Bixin bin destê xwe herêmê Kurdan. Kîjan mültecî hatibe heskê Afgan bin, Azerî bin, Kurd bin, Faris bin, Arap bin ki de beraber öderi. Hujimi finanse bakın. Yani ezi Harim Kurdan deste ser bakın. Zor desteği bakın. Bakın ben desteği xwe hunji hera silah, çek, leşkeri, finansi, pereyi alîkariye bidin min. Yani bazırganya insan dikin. Mixabin rewşeka ha. Ev yek aliyê Türkiye gabikan binirxin. İran Aboriya İran'ın berasti edi veki mego dinav tekçuniye da bu virpe ve edi xarabtır dibe. Çünkü İran hayani naha embejin petrol, gaz, difrote İran'ı, difrote Siney, anjinek dibejin Çin, difrote wana bi aveki embejin ambargoya ser İran'ı daha da temijandın, daha da sekinandın, birine veya kem dibun o debara xwe baweki devam dikir. Li Îropê ve gavak bi mebesta şer İran nikare wan ve gaza xwe petrola xwe jî bifroşe. Ê bê bombe baran kirin. Keştiyên İranê bên bombe baran kirin. Yani her daim wisa be. Lûleyên petrolê gazê, tesîsên petrolê gazê. Ji xwe Amerîka piştî Venezuelayê naxwaze em bêjin Çîn bê derê jî petrolê bigire. Bi vê avayî dixwaze tesîra wê ya negatif li ser Çînê çêbibe. Çê dibe jî. Belê İran gavak bana jî nefroşe. Rastî her gav niha welatên kenda ve Qatar, Arabistana Suudî, Bahreyn, em bêjin Oman, dîsa Yekîtiya Eraban, Emiratan ve hemûyan ra Kuveyt, nakokî û dijminahî çêbûn. Teklî xwe nikare wê derê jî dewam bike. Berê em bêjin wextekî ji bo îhtiyacê xwe finansî temîn bike, zêr difrot û dolar digirtin û bi vî avayê em bêjin ew teklî jî bawekî veşartî yan jî nefermî em bibêjin fiilê lê nefermî devam dikir. Wekî hûn zanin wextekî avaya Tirkiye jî bikaranîn ew Rıza Zarrab hebû û rişweta Erdogan bigirin heyanê wezîrên Erdogan hemû ew mesela Halkbankê wana ev mekanîzma ji bo perê İranê bixin piyasayê bawekî illegal bixin piyasayê bikar din herêmê Tirkiye. Na aynı tişten bêjin piştî wê ya aliyê kenda ve Emiratê Yekîtiya Eraban, Bahreyn wana ev pergal bikar danîn ev ê jî bixetime. İran bi rastî gelek pirsgirêka yani îro vê halî de bihêlin bile pirsgirêkê mezin ê vî welatî de rû bidin mixabin. Ew 100 milyon insanê wê derê yê gelek zerlûyê zehmetiyan bikişîne. Em vêya vê derê bihêlin. Wekî me qala Çînê kir bi İranê ve girêdayê. Ji xwe hinekî bide armanca Amerîkayê ya rasta rast her çiqasî İran tê xuyanê ya ne rasta rast jî bawayekî dinê jî em bêjin armanca Amerîkayê Çîn bû. Dixwaze çavkaniyê Çînê yên ku petrol û enerjî, petrol û gazê peyda dike wana qut bike Amerîka. Bi vî avayî şerek Çînê dimeşîne. Darbeya Venezuelayê ser komarê wê derê girt û bir piştî wê derê em bêjin rêveberiya wê derê hate li ser xeta Amerîkayê firotana petrolê ya Çînê hate birin, hate qutkirin. Niha İranê jî evaya tê qutkirin. Ev çi dibe? Li Çînê çi dibe? Çînê heyên niha gaz û petrol erzan dikirîn. Hilberîna xwe bawayekî erzan çê dikir û difrote hemû piyasayên cîhanê û kesekî jî nikarbû bi Çînê re reqabet bikire. Ama vir û pêva ji xwe petrol û gaz sedî sî çil em bêjin bihayê wê niha zêde bû. Gelek deveran em bêjin gorî welatan ji dikare gor hêza wan, hewcedariyê wan, qapesteya wan, depoyê wana ev dikare lê navbeyna sedî sî em bêjin biha zêde bû.
belki bikeve belki zede be ama spekülasyon evi der doğru bir sakın yani bahay iro ne kem zede ama ye bir hava bir sakın piyasaya cihanı da bu satıyor yani Çin tane zedetir gerek baha bede her zede bahattır bikara ki Rusya zedetir bikara le bahay bir gerek zede bikara jiber ko Çin'e hergav alikari ne da Rusya'yı هناك بالمسافه بو جبر تيكل جو امريكا اوروبا جنات خاص حمو خراب بك ايدي زيادتر روسيا بات تكريدان جبر بيا كي انغرا كان تاويزين ابوري بده انجي ام بيجن petrol gazı bahatır bıkıra evji bu Çin'e ne başa ریا ایرانی ونزوئلا شقط به بهازیده به مالیت هلبرینه یا برهمداری یا کلو پلان یا تکنولوژی یا عربیان همو تشتین ایران چینتین هلبراندن hayvan zedebe. Hem nav piyasaya Çin'e de zedebe hem jî frotana ve yanarne tevi. Ve vakti Avrupa, Amerika, weratên pêşketî dixwastin Çinê re reqabet bikin, destê wan fireh dibe. Ew jî di berhemê xwe, erebeyê xwe, robotên xwe, teknolojiya xwe, televizyonên xwe yê em bêjin baweyekî fiyatekî maqbûl gorî Çinê em bêjin ser bi ser di nav dengeyekî de bifroşe. Veya Armancaka wan bû. Wekî din Çîn gavak maliyet zêde bibin, di nav xwe de krîzê Çînê di nav xwe de jî ê mezin bibe. Wê wextê aboriya Çînê ya navxweyî gavak krîza wê xort bibe hin nîşaneyê wê jî hebûn. Wê çaxê bi rastî Çînê nav xwe de hinekî vegemize bikeve nav dengaziyan. Belê yani piştî Îranê tê payîn ku xetereyek jî Çînê pêk be. Hema qasî Îranê em dikarin bibêjin herêmeke ku zerar û ziyana wê hebe jî welatên Korfezê de. Erebistana Sûdî, Kuveyt, Yekîtiyan Ereban, Qatar, Bahreyn, Oman ev welatan petrolê difroşin. Îranê deryê Hürmüzê girt, gendava Hürmüzê wexta ku girt, êdî çûn hatina petrolê zehmet e. Ev welatan nikarin petrolê bifroşin. Bahay petrolê zêdetir bû. Lê ji bo vana ev negirin bû vê gavê. Sermaya wan heye, finansa wan heye. Hem bahay petrolê zêde bibe, wan re jî baştir e. Hem kêmtir petrolê bifroşin ama bahayek zêde qezanca wan zêde dibe yani. Vê hêlê ve binerin ji xwe du sektör vê gavê qezanc dikin. Yek, yani firmayên petrol û gazê di borsayê de ji hisseyê wana zêde dibe, ona qezanc dikin. Ya duyemîn jî silahan. Silah mühimmatê ê hilbernê dikin. Niha mesela dibêjin maliyet ji bo Amerîkayê, İsraîlê ev na ev ne rast e. Belê dewlet maliyeta wan didin. Dewlet dikirin ama şirket de dikirin. Şirketên ku heyanî niha depoyê xwe tîjî kiribûn, ew ê hemû vala dikin. Ew ê hemû vala dikin. Qezanca wan gelekî mezin e. Mixabin yani pergala kapitalîstî gerek em veya binerin, bizanin û gava ku silaha çê bike rekabeteke bi vê avê bike piştî wextekî veya pêşkêşî piyasê dike. Ji bo vê gereka yekî şert çê bike. İranî ve welatekî di bahaneyê zêde bin yani. û piştî ku vêya bifroşin teknolojiyên nû, silahên nû, çekên nû, balafirên nû, dronên nû, tiştên nû bana pêşkêş bikin û piyasaya wê vebikin. Vê gavê şirketên petrolê û şirketên çek û silahan hemû deverên cîhanê qezanc dikin. Welatê kendavê ji bi vê avê dikarin qezanc bikin. Lê zerara wan mezin veya wêdatir e û dibe ku ev welatan hin weş e. Lê biner van welatan çi dikirin? Piştî gaz û petrolê giringî didane turizmê. Êdî binayên mezin çê dikirin, lüks çê dikirin û gelek sermayedar, gelek zengîn dihatin vê derê betlaneya xwe dikirin, rojê xwe derbas dikirin. û dîsa em bêjin bihayê emlakê vê derê gelek mezin bû, zêde bû. Tenê daireyek bihayê bi milyonan bû. Gelek firmayan vê derê em bêjin sermaye xistin van xaniyan. Hin zengînên Kurdan jî ji Bakur, ji Başûr gelek wê derê yani milyarderên Kurdan ya ji milyonerên Kurda henin mixabin herêm û pereyê xwe birin xistin van xaniyan niha ew jî nîvkuştî bû. Niha gelek dixwazin vana zû destê xwe derxînin û welatî terk bikin. Tiştekî din li van welatan hebû wekî bazara vekirî
em bêjin herêmên serbest yê bazirganiya navnetewî hatibûn avakirin, gumruk nedigirtin, hemû deverên cîhanê gelek mal dihatin vê derê û bazirganên biçûk û mezin ê deverên cîhanê çûn vê derê tişt dikirîn, pêşkêşî piyasaya xwe dikirin. Êdî ev ewlehî jî nema. Ev ji ketin nav xetereyeke mezin û her wiha dîsa vêya zêdetir piyasaya zêr, mücewher, tiştê aha zengînî vê derê hebûn, bazirganiya vê derê êdî gelekî xurt bû, piyasaya cîhanê jî vê derê diyar dibû. Ya zêr, zîv, mücewher û tiştê ha madenên em bêjin biha, paya bilind, êdî niha ew jî serobin bû. Tiştekî din, hê ev neketiye devreyê, gawa ku İran em bêjin xwe nav xetereyê de bibîne füzeyên Îranê êdî bêkêr bibînin ya jî hilberîna wê bikeve, İran em zanin hêzeke îdeolojîk e, dikare gelek merivê xwe îstîxbarî yan jî mîlîtanê xwe bişîne wê derê, wan herêma em bêjin hin ciyan biteqînin, ciyê petrolê, xaniyan, tiştê binesaziyê gawa biteqînin, lê tiştekî herî xeterê jî heye, av. Ev welatan, welatên herêmê çolê ne, ava wan tune ye. Lê çi kirin? Piştî İsraîlê ev teknolojî cara yekê min pêş xist, piştî van welata jêhînbûn û wana jî xurt kir, ji behrê avê digirin, paqij dikin. Xwe jê hev cuda dikin, paqij dikin û bi vî avayî him avdaniya welat pêş xistin, him jî ava bexwarinê, ava bikaranê peyda dikin. û niha Erebistana Siûdî sedî bîst pênc çolên xwe xistin şînkayî, projeyên mezin çêkirine û vêya ve girêdayî. Eger har biçe navbeyna 15-20 salan de hema sedî heştê Erebistana Siûdî yê ve herêmên Şîn keskayî, xweşikayî bi vî avayê em bêjin plan dikirin. Lê gava yek mana bê bombebaran kirin, bê teqandin, evana zerarê bibînin, nikarin ava vexwarinê jî peyda bikin. Rêveberê wê derê. Her wiha tiştekî din. Rêveberê van welatan, yani her yek eşîreke, her yek em bêjin malbateke, bi vî avayê em bêjin zengînî eveke wan heye serdestiya wan, piranî dahatiye petrolê, ama sermaya wana mezin li welatê wan nîne. Li Avrupayê, bi taybetî Brîtanya û Amerîkayê ye. Di bankeyên cîhanê de dimînin. Di bankeyên mezin de dimînin. Van bankeyan da jî wekî deyn difroşin dewleta. Dewleta Tirkiye em bêjin di çekî derê pera distîne, van bankeyan distîne. Bankeyên cîhanê mezin deyn distîne. Yan jî karsaz sermayedar diçin wan dera distîne. Sermayedarekî Tirkiye, sermayedarekî İranê, sermayedarekî em bêjin yekî Avrupî, yekî hemû deverên cîhanê diçin van dera dikirin, pera deyn dikin. Du cerê heye na biriya pera, pişta jî em bêjin lê nêr biriya banka, pişta jî lê nêr nabe bazareke reş vekirin. Tirkiye bi taybetî bazara reş pera deyn dike mesela. Vê gavê vî avê faiza wê zêde wek tefe em bêjin pergera tefe ciddiye. Bi vî avê pera peyda dikin. Vî ev sermayeya van Ereban zêdetir li van welat heye. Yek jî em bêjin gelek şirketên Avrupî yê petrolê, yê otomobilê, yê robotan, yê teknolojiyên pêşketî, ev hisedarê wan in. Rêveberiyê nadin wana, erk nadin wana, ev şirketên Avrupî, Amerîkî, yê Çînê jî wisa, lê hisse didin wana, hisseyên mezin didin wana. Bi vî avayî evanan jî, ev welatan jî sermaya xwe li welatên ewle digirin. Eger tengasya wan hebe, dibe ku ev emirê Qetarê, emirên Yekîtiya Ereban yê Behrayînê teyareyê xusyar bin, zêrê xwe hildin û biçin van welatan, welatên Avrupa, Brîtanya, Amerîka, Avrupayê wan dera bişîn. Milletê herêmê maye çi bîye, welat hilweşiya ye, serobin bîye, wan eleqedar nake. Evanan dewlet nîne, dewlet nîne. Ji xwe wê derê jî em bêjin hejmara Ereban kêm e, lê piranî xebatkarên Hîndî, xebatkarên em bêjin Sûriyê, Iraqê, Misrê, wana hinin diçin wê derê dixebitin, wana jî wek kole bikartînin. Yani bi çavekî kole nêzik dibin. Şert û mercê wan jiyanî gelekî xerab in. Ama xwe di nav lüksê de ne, di nav îhtişamê de ne, di nav zengîniyê de ne û sosyeteya cîhanê ji dora kom kirine, bi vî avayî piyasayek çêkiribûn, niha ew aya hilweşiya. Êdî ev çû.
بله ام وگرن دیسا ام بیشن خطره عراقی و سوریه جهیه ابانا گاوک ام بیشن شر نخوی گریدای ایران نه گاوک شر وان درج برطرف ببه دنابرا کردا و ام بیشن هشت شعبی دا یعنی ایران دا احتمال شر هیه گاوک او چه ببه و وقتی مخابن مرن کاری داوی ام بکه یعنی دیار بکه اشکره بکه گاوک شر چه بکه چه چواب که ev ne diyare bê istiqrarî bê aramî xeterî gelek henin ji bo vê gereka Kurd gelek hişyar bin yekitî û hevkarî û dostaniya xwe xwert bikin parastina xwe xwert bikin û gorê vê ji têkiliyê xwe rêk û pêk bikin lê persencî dest Kurdan de heye divê rewşeke wiha de Kurd dikarin li Rojava jî li Başûr jî li Rojhilat jî pozisyona xwe ya heyî xwerttir bikin niha tiştek heye dibêjin Kurd belê siyasetmedarê Kurd dibêjin gereka em cîvatên herêmê ra milletên herêmê ra bi Ereban ra Farisan ra Tirkan ra nebin dijmin ev tiştek rast e durust e û dicî de bi hezaran salan ev ra bijî lê belê gavak tu vanar ra jî tev bigerî heyanî niha statûyek nedine te pozisyonek nedine te û nadin te jî ne silahê didin te ne alîkariyê didin te ne mafê te didin ji ber wekî gereka tu kêm û zêde têkiliyê xwe navnetewî têkiliyên xwe parastinê xwert bikî ancak dikarî hêzên navnetewî ra tev bigerî bi vî avayî yek jî pergala hêzên navnetewî dê rûniştandin li rojhilata navî ew aktîvin gereka tu vêya bidî berçava dîsa tecrübeyê me dîrokê her çi qasî em bêjin nebaşî çêbibin jî Başûrê Kurdistanê bi saya em bêjin hêzên navnetewî statûya xwe dest xist li Rojavayê Kurdistanê niha vê gavê tiştek hebe jî yan jî êriş heya radeyek hatin dan sekinandin dîsa bi saya hêzên navnetewî ne hêzên navnetewî tenê ne dewletin sermayanê jî dewletin jî şirketin jî saziyê sivîlên jî gelek hêz meriv dikare vêya binirxîne hêzên navnetewî gelekî giring rola wan e û dîsa çavkaniyeke bînvedanê ne wekî ew hersê cîvatê din yani Tirk, Ereb, Fars bin bîne te biçike te bifetisîne gelek minakê vêya me dîtin dîroka xwe nêz da jî û dîroka xwe dûr da jî me ev dîtin ha vê gavê Kurd gereka yekitiya xwe xwert bikin vê hêva em bêjin hin gavên baş tên xuyanî lê divê evaya sazûmaniyeke wê hebe bi rêk û pêk be êdî parastin gereka bibe parastineke yekitiya parastina hemû Kurdan perwerdeya em bêjin xwe parastinê perwerdeya civakî perwerdeya teknolojî bikaranîna we gelek tişt hewcenin û divê vê xeterê de mümkün e mesela senaryok em dikarin senaryokeke baş xweşbîn em eger rêz bikin em dikarin vêya bêjin mümkün e Kerkûk û herêmên Nakûk dîsa vegerin Kurdistanê û statûya Rojavayê Kurdistanê Efrîn Serêkanî ji di nav da wek herêmeke federal bê naskirin ev jî mümkün e û dîsa çünkü Ehmed Şara wekî Erebistanê Suudî wan va girêdayî ye wana maaş dişinin gelek tiştan dîstin û bi saya wan mümkün e em bêjin evana ji niha qeyranê de ne destê wan hinekî zeîf dibe yek jî vê gavê hewcedariya cîhanê Kurda heye Kurd دوی حریم دا دیسا کردن özne yani roleke wan giring heye ji ber wê kîvsa Tirkiye jî nikare zû bi zû müdaxale bike heyene bigire belkî hin gavan jî bavêje Tirkiye yani nikare hemû Kurdistanê Kurdan ew bike dagir bike bixebin destê xwe mümkün be hêr rêya ve bike vê gavê em bêjin ew hewildanên Bakurê Kurdistanê hin gavan heyene niha ne ciddî bû ne durust bû lê vir û gava belkî hin gavan bavêjin baweke خوشبینی هم دنرخن سناریو خوشبین لی نگاتیو شن هر وا روجلاتی کردستانی ممکنه ایران خوش هنگاوان باویجه جبو کو ام بیژن کردان را نکه و شرکی گران هنگاوان باویجه ریوبریان و ام بیژن کی کردان را هف بهن ستاتیون پوزیشن قبول که نه به کرد خو ام بیژن بسایا تکلیه خو نامنتوی پاراستنا خو خورد بکن و هری و ام بیژن هنگاوان باویجن اف سناریو جهنه لی براواج ویا ممکن به
yani başlıyor Kürdistan'ı jî, Rojavayê Kurdistanê jî cardim bêrin dagir kirin. Türkiye wekî me destpêkê de ji got li Rojhilatê Kurdistanê bi bahaneya tamponan Rojhilatê Kurdistanê jî dagir bike. Ew ezerî em bêjin Kurdan nav xwe da bipelçiqînin, tiştêha jî ev xeterê jî hene. Ji bo vê gereka em hişyar bin. Belê, em yani lê bînin meseleyê aborî û siyasî di nav hev danin û tesîra wan bi hev re dimeşe. Wekî me got Suriye û Iraq jî di nav krîzê de ne. Yani bi vê pêvajoyê ve girêdayî ji ber ku Suriye mesela çavkaniya wê Erebistana Siûdî bû. Niha çi maaş dide. Çi rêveberiye yani şara xwe xwarina xwe belkî perê wê Erebistana Siûdî tê. Welatên Kendavê tê, Qetarê nizam vir û vir tê. Yani xwe vê gavê Sûriye tiştekî ku aboriya xwe bimeşîne, bazirganiyê bike, helberînê bike wek dewlet ne mümkün e. Esnafê biçûk hin karsaz ew jî dîsa ticaretê ber saya welatên Kendavê dimeşînin bi vê avayî debara xwe dike. Lê tengasiya wan dibe tengasiyên Sûriyê jî. û dîsa rêveberiya Sûriyê wekî hûn zanin bi şert hatibû vê rêveberiyê îhtimala mezin bi Lübnanê re bi Hizbullah re bikeve şer û İsraîl ew barê xwe sevik bike. Çünkü İsrail gavak Hizbullah re bikeve şer him ser erdê gelek cara hate cerbandin ser neket ya duyemî jî piştî Gazayê qetliamek dinê İsraîlê dixine xeterî. û bo vêya Şiya û Sunniya dijminê hevin ji xwe wê potansiyelê bikarbînin bi taybetî jî Ehmed Elşara hinekî ji ber vê hanî servîkarî mümkün e vî şerrekî guer bikin ji xwe hin dijûnên we hinin şer guer bikin û bimeşînin. Yani vê gavê Amerîka û İsraîl ne wê baweriya dane ku hemû şerrê hemû deveran kontrol bikin ji bo wênekî bi kontrol biçin. Heyanî bigire belkî Yekîtiya Avrupayê belkî em bêjin Çîn û wana re hin hevdîtina pêk bînin piştî wê hin gavên din bavêjin. Yani ev pêl bi pêl, merhale bi merhale evaya şer dimeşe. Belkî aniha çend roja piştî çend roja Amerîka û İsraîl şerî bidin sekinandin cardin hêza xwe nû bikin û rewşa Îranê binêrin hinekî halê xwe de bihêlin raçav bikin heka Îran çiqas ziyan dîtike rêveberiyan nû em bêjin çawa xwe reorganîze dike gorî wê planê din çê bikin dîsa êriş bikin vêya bikin wê bikin yani êdî em vêya bizanbin heyanî Îranê pergala xwe nedin rûniştandin dev ji vêyan bernadin. Yani pergala em bêjin cîhana Rojavayê. Çima ev qas zorê din mesele Çîn e. İran ji vê derê roleke krîtîk dirize Çîn ji ber ku di ser Îranê re yani wexta têkiliyê Îranê xurt bibe wê wextê dikaribû rojhilata navîn jî û ji Hindistanê, Pakistanê, Afganistanê heyanê Qafqasyayê jî dikaribû bicî bibe. Eger Îranê wê derê derxînin ji xwe ew ê din di riya Amerîkayê wan danin dikarin hemû deveran kontrol bikin. û nüfusa wana jî van herêman ji Pakistan, Hindistan, İran, Rojhilata navîn 2 milyar 200 milyon nüfus dike yani. Ji bo bazareke mezin e jî roj bê em bêjin dewsa Çînê, Avrupa, Amerîka dixwazin vê derê firotanê bikin. Dîsa karkerên erzan vê derê wek alternatîfa Çînê ji bo xwe wek karkerê erzan bixebitînin. Yani potansiyeleke ev qas mezin heye hesabê ev qasî giran hene ji bo wê vê herêmê zû bi zû vala nahêlin. Belê em vegerin pekî tesîra vê hiç li ser Amerîkayê Avrupayê ê çê nebe belê çê dibe lê herî kêm li ser Amerîkayê çê dibe. Çünkü hêla petrolê ve hêla gerek tiştan ve Amerîka girêdayî vê herêmê nîne wêya bêhtir em bêjin hemû çekê xwe mühimmatê xwe vala dike ji bo sermayedarên Amerîkayê dibe fersendek qezencê nû bikin. Yani bazirganiya silaha, bazirganiya mühimmattan wê hêlê ve dîsa rêyekê xwe rabe dike. Belkî ev hin dengasî çê dibin evana ê konjonktürel yani demeke piçûk bin, demeke kurtin ama demdirêj zehmetî gelek mezin e. Zehmetî Amerîkayê tune. Avrupa hêre enerjiyê gelek dengasiyê dikişîne. Lê ew jî alternatîfên aliyê Kanadayê, Venezuelayê, Norvecê dîsa vê gavê em bêjin dixwazin hinekî têkiliyê xwe Amerîkanekî Trump derbarê vê de agahî ji kêm zêde dan dixwazin em bêjin Rusyayê re cardin têkiliyê xwe nerm bikin gaz û petrolê wê derê bistînin û bo vêya jî wek jestek belkî hin Ukraynayê hin tavîz bidin Rusya cardin bixin nav pergala xwe. Rusya jî vêya re hinekî amade ye. Vêya wek firsenda cardin hevhatinê dixwazin her alî jî bikar bînin. Bi berbayê mesela şerê Îranê de kesek zêde nikare wê derê jî niqaşa bike kê çi tavîz daye çawa kiriye
veşarî hin dikarin gelek tiştan gavan bavêjin ev îhtimal jî heye. Berê em vegerin û berê Ewropa jî hinekî ji bo destpêkê zehmetê bikişîne ama derfetê Ewropayên xwe serrast bike. İsrail ji zerareke mezin dibîne vê pêvajoyê. Yani mesela aliyê İsrailê Tel Aviv. Tel Aviv silikona duyemîn e. Silikon li Amerîkayê herêma silikon em bêjin Silicon Valley dibêjin yani geliyê silikon wê derê ev teknolojiyên zekeya çêkirî hemû wê derê bernavê tê çêkir. Hemû şirketên Çînî jî yê Amerîkî jî yê Almanî jî yê Brîtanî jî hemû deverên cîhanê yê ku em bêjin zekeya çêkirî re eleqeder dibin. Yên robotan re eleqeder dibin, yên çîpan re eleqeder dibin, yên em bêjin software re yani bernameyan re eleqeder dibin teknolojiyên hemû wê derê ne. Belkî şirket merkeza wana welatên cuda cuda bin ama şûbeyê wana têkiliya wan wê derê ne. Ji ber ku wê zanistê parve dikin. Herêmek wan jî Tel Aviv bû. Gelek şirketên İsraîlî yan jî Amerîkî li Tel Avivê xebatan dikin. Evalî wê belkî nav civata me nayzanin ama mesela gelek ev çîpê heyî programa wan plana wana li İsrailê tê çêkirin ama Silikonê tê pêşkêş kirin. Ji ber ku Silikon eveke markeyeke, reklameke, eveke yani standardeke ama hêberîna piraniya wan em bêjin vê herêmê tê çêkir. Tel Avivê date çêkir. Nav wê derê jî cihû em zanin her çi qas welatê wana derdora 8 milyona 7-8 milyona em bêjin nüfusa wan hebe jî lê hemama hemû cihû welatekî wan duyemîn jî heye. Li Amerîkayê, li Kanadayê, Almanyayê, Fransayê, Brîtanyayê, Hollandayê û Afrikayê, Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê em bêjin cihûyên Kurdistanê jî Rusyayê, Polonyayê û hê jî têkilî wan e. Çînê gelek şirketên wana êdî Çînê ne, malê wan, xaniyê wan hemû Çînê jî hene. Welatên wan duyemîn İsraîl e. Hin wextê xwe İsraîlê derbas dikin, hin wextê xwe jî welatê dinê derbas dikin. Ev jî agahî em bêjin derbarê civata İsraîlê de. Îja niha piştî ku ev êriş çêdibin, ev şer çêdibe gelek İsraîlî jî ji bo ewlehiya xwe koç kirin yan ji navberê din karûbarê xwe. İsraîl jî bi vê avayî hinekî nav xwe da em bêjin ziyanê dibîne û dîsa kaos û krîzên siyasî jî di nav İsraîliya da çêbibe ji ber ku em hergav İsraîlê wek yani bi taybetî jî aliyê Tirkiye ve pompet dikin wekî hemû wek em bêjin êrişkarin, faşîstin, qetilkarin na. Di nav İsraîlê de hem ê dîndar jî henin hemberî vê derdikevin. Hemberî vê rêveberiyê derdikevin. û civata sosyal demokrat ew min xurt bû. Ji xwe İshak Rabin wana em hatin kuştin qetilkirin. Aryan Sharon em bêjin pişta hatî leşkerek bû qetliam da dest pê kirin û êdî hêzên siyaseta nijadperest li İsraîlê serdest bû. Ama aynı demokrat hebûn hê jî henin hê jî xurt bin. Dîsa em bêjin ê cihû xwe jî henin yani hêra bawermendî muhafazakar li Amerîkayê wana hemberî van kiryarê İsraîlê ne. Yani em vana ji gereka bizanibin. Mümkün e ev rêveberiya İsraîlê bixetime hin dengasî ji ber ku êdî rexneyê hemberî wê jî çêbibin. Belê bi vê avayî Rusya wekî me got dikare vê pêvajoyê feyde bibîne rewşa xwe cardin serrast bike heya bigire piştî vê müdaxaleyê İranê bike yani çawa müdaxale bike vê gavê dikare navbeynkariye bike yani Rusya dikare vê bêje werin pirsgirêka min bi Ukraynayê re çareser bikin wê derê hin tavîzan bidin min lê ez jî aliyê İranê aliyê Qafqasiyê van herême bibim alîkarî we bibim navbeynkar hin tiştan bi hev re ew bikin bimeşînin. Yek jî yani ev nayê we muwateyê ku Rusyayê İranê biparêze na. Rusya hevalbendê İsraîlê ê stratejîk e. Yani car caran em bêjin Putin û Netanyahu dijûnê hev dikin, hevdû rexne dikin falan û filan lê hêra wek dewlet bawek stratejîk hev didine herin. û mesela li Sûriyê Rusyayê nedîştin bêjin Tirkiye êrişî nav evê bike nav Sûriye bike hêra hewayî lê İsraîl serbest bû her der bombebarand kir û kesî pê re negot yani Rusyayê tu astengî çê nedikirin.
İsrail jî dîsa herêmê Rusyayê zanû û gorê wê diparast û êrişî Îranê dikir. Êrişî Rêveberiya Esad û alîgirê wî dikir. Yani ahengek di navan da hebû, gelek deveran de jî ev heye. Dîsa mesela yani İsrail derbarê êrişên Rusyayê yê Ukraynayê zêde tiştekî nabêje. Wê derê em bêjin dijberiyê nake û em bêjin wekî vekirî alîkariya Ukrayna nake Zelenskî xwe jî cihûye yani nabêje ew cihûye em jî bi hev rabin cihû gelek wê derê jî dikarin yani jiyana wan heye û dikarin dem dirêj biçînin. Belê bi vê awayî me xwastem tabloyeke aborî ya cîhanê û siyasî ew qawisa vê derê tesîra wê ya em bêjin were parve bikim ji xwe di rojevê de gelek tê axaftin lê gelek kes bi awayekî popüler em bêjin meseleya tîne ziman ama sîstematîkek min xwast ez hinekî wek pêşkêş we bikim gorî vêya hûn jî bidin ber çavan û nirxandinê xwe analîzê xwe da van agahiyan bikar bînin. Ez spasiya we dikim ji bo guhdariya we. Ez bendî wê me ku vîdyoyê me êdinê jî temaşe bikin ji ber ku girêdayê rojevê nînin hergav em bêjin pirsgirêkê me rojane ê civakî ê siyasî hinek li ser van nirxandinan dikin. Hergav hûn dikarin dubare guhdarî bikin û dost hevalê xwe re parve bikin û wana jî agahdar bikin. Hinekî bira em bêjin ev keda me bê parvekirin û bi awayekî berfireh bigêje hemû dosta hevalan û bigêje civata me em zanîna xwe danûstandinê xwe hêza xwe xurt bikin. Spasiya we dikim mala we ava be.